Gelê bisilmana. Da baş guhê xwe bidayne çimku zor car ew hedîseke em bizanîn dê bi te rêgir beramber û zor buxtana û zor mişkîla dê gerî te we. Çimku û zemane hindek kes zorî li hecete li keça xwe, li zelamekî yan li jina xwe yan ji bisilmanekî hecetekê bo helêxît û hinde pareyê pê wergirît. Çimku ku pêxember gote eleyhî selatû weselam zemanek dê da hêtin Êdî xelk guh nade te helal û heram e. Hebes bo bêt her ciyê lê bêt. Parê namûsê bît, parê bênamûsiyê bît, parê heram bît, parê rîbayê bît. Hel muhim pare dest kewin. Zor kesê tey yanî wê hewl day parey bu new'a tiştane peyda biket. Buxtanê bi kesekî biket. Heko tu parey nedayî dê te kujim yan dê kiça xwe kujim yan dê xwîşka xwe kujim yan dê kê kujim çiye ne tu yê li ber derê mala min re hatî yan te telefoneka kire yan niza te yê çi kire heta çend kesê hatiye kuştin çend kesê hatiye kuştin ku tiştane Xwedê me biparêzît. Namûs tiştekî mezin e debî em li xwe hişyar bîn.